Di hedefa dewleta dagirker ya Tirkiyê de hêrişkirina xwe li ser Efrînê were çêkirin. Helbet berî ku hêrişkirin were çêkirin Efrîn jî şeş sala di dorpêçkirinekê de bû. Yanî pêdiviyên vê gelî tiştên ku hewcedarê vê gelî hebû lê derdor hatibû dorpêçkirin li kêlekê tim û dayîn gev û hêrişkirina dewleta dagirker ya Tirkiyê li ser herêma Efrîn hebû, daxuyaniyê xwe dida digot ez ê hêrişê Efrînê bikim. Elmuhim di dawiyê de di bîstî çelen de 2018 de armanca xwe dewleta Tirkiyê pêk anî dest bi hêrişkirina Efrînê kir. Bi rastî jî Efrîn demê ku me re dibe Efrîn, Efrîn jî xwedî dîrokekî kevnar e, xwedî şaristanîkî kevnar e. Yanî temenê bajara Efrînê ne em bên 10 sal û 20 sal û 100 salik bî. Herîma Efrînê bi hezar sala jiyan kiriye û gelê xwe jiyan kiriye, xwedî şaristanîkî pir kevin e. Bi rastî jî ji bo vê jî yanî gelê Efrîn gelekî yanî aştîxwaz bû, gelekî biratiyan gelan di nav xwe de hemêz dikir. Gelê Efrîn demê ku niha me got şer li li derdor bajarên wê dihat çêkirin, cîranên derdorê wê dîrek deriyê xwe ji wan re ji goçberên ji goçberan re vekir. Ew hemîz kirin, ew qebûl kirin. Yanî taybetmendiyên gelê Kurd di hundir Efrînê de pir balkêş bûn bi rastî. Li ser vê esasê gelê Efrînê wisa nêzîk bû. Hêdî hêdî orta di hundir Efrînê de piranî gel gelê nîşte em bên di Xûta de bû, Cerablosê û Babê û Idlibê her kesî digoşte Efrîn cihê aşîtiyê ye, Efrîn gelên din nêşînê wan hemîz dike hemû kes qebûl kir. Mero çiqasî jî bi rastî Efrîn pînase bike mero kêm tê de dimînê. Ji ber ku dîroka xwe dîrokekî pir kevnar e. Taybetmendiyên Efrînê gelek bûn. Ji bo vê jî Hirûmedî hedefgirtina dagirkeriya dewleta Tirkiyê ji bo Efrînê hat çêkirin. Ji bo vê jî şer û pevçûn di hundir Efrîn de hat çêkirin. Bi rastî jî demê ku niha jî di vê kêliyê de ez diaxifim yanî ew şer ji bala me neçûye. Ji hişê me derneketiye. Tim û dayîn pîşê çavê me re darê tê. Ji ber ku cara yekemîn e di dîrokan de, dîroka însaniyetê de, di dîroka gelan de ê ku hêriş li ser wan hatiye çêkirin, pir herîm em dizanin hatine dagirkirin. Lê rast e me wê dîroka me jiyan nekiriye. Lê me ew dîroka me xwendiye. Bi rengê nêzîk Efrînê bûn û gelê Efrînê bûn ti cara di ti dîroka de nehatibû pînasekirin. Şerekî dijwar, şerekî qirêj, şerekî ezmana û şerekî li ser erdê hat çêkirin. Ji bo vê jî bi rastî jî yanê gelê Efrînê xwe îspat kir di vê hêrişkirinê 58 rojan de. Di kêliyên yekemîn heta kêliyên dawiyê ku em derketine ji Efrînê bi zarokên xwe, bi ciwanên xwe, bi jinên xwe, bi mêrên xwe, bi bapîr û dapîrên xwe berxwedanîkî pîroz û leheng hat çêkirin û ti cara gavên xwe şûnda navêtin. Ev di ku de em kanin pînase bikin dema ku di milekî şer de bû, di milekî de jî me pekirawanên xwe me dema ku me dispêran axê hijmarê gel ku tevê dibî me me didît, me jiyan kir. Helwesta gel û tekoşîna gel û berxwedaniya gel di wê de nîşan dikir. Sloganên bi qirkirina bilind dema ku ban dikirin şehîd rûmetê me ne, em ê dev ji berxwedaniya xwe bernedin û em ê rê şehîdê xwe bernedin, ev gî sibûtiyetê wê hene yanî em kanin bêjin. Li ser vê esasê bi rastî kêliyên pir bi êş in. Demê ku mero wê pînase dike mero pê dêşê jî. Eceb gelo yanê çima Li ser herêma Efrînê wisa hoqa hêrişkirin bi balafiran bi deqayê de te dît 71 balafir û 72 balafir di erdîngariyekî pir biçûk de nêzîkbûnekî wisa ev mero bi rastî jî pê dêşê. Mero ji xwe dipirsê mero bêjê eceb yanî ji ber ku em kurd in loma yanî nêzîkî me bûn. Erê herêmên din jî hatin dagirkirin. Me slogana xwe di vir de me nuh kir. Me got em ê bê zarok jiyan bikin lê em ê tu cara bê welat û bê rûmet em ê jiyan nekin. Me li ser vê esê me kar xebatê xwe di hundir Efrîn de me kir û me her kesî jî di wir de bi rastî me dev Ji karê xwe yî ku em pê re dibûn me da milekî û em di wir de em her kes bûn şerkerek, em bûn tekoşerek, em bûn ber yanî di wir de me kar xebatê xwe bi vê rengî me da çêkir da meşandin. Ji ber ku gav avêtinê her kesayetekî me şûn da. Ya helwesta me û îrada me, tekoşîna me, berxwedaniya me zeîf biba, wê dijmin ê zêdetir hêz bigirta û hêz zêdetir şerekî mezintir ê li ser me bida çêkirin. Lê me bi vê rengî me kar xebatê xwe me berdewam kir. Û heta kêliyên dawiyê bi vê rengî me di Efrîn de me jiyan kir. Hetanî ku em gihîştin dew şeşî Ozarê, dew heftî Ozarê de bi vê rengî orta yanî mecal nema ji ber ku hemû gundên me vala bûn, gel hemû kesî berê xwe da Efrînê yanî hijmarekî 300 400 hezar însan di hundir Efrîn de hat komkirin. Ê ev komkirina jî xeter e bi rastî ji bo gelê Kurd. Ji ber ku di dîroka gelê Kurd de gelê Kurd pir caran rastî komkujiya hatiye. Wek em bên gelê Zîlan e, komkujiya Dêrsim e, yanê dîrokê ti cara Kurd wisa ber nedayiye. Ê ev jî dema ku di wê demê de jî yanî rêveberiya Efrînê em li hev kom bîn li dawiyê ti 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 biryar li pîşê me nehatin standin ku derketina vê gelî yanê biryara ku her û rast e were derketin ji Efrînê. Ji ber ku derneketo gel ê rastî komkujiyekî pir mezin bihata çêkirin. Pir caran jî bi rastî em wek rêxistin wek Fikrê ku em niha li pê dimeşin yanê fikrekî însanî ye, fikrekî sincî ye ku ti cara em naxwazin em gelê xwe bidin kuştinê. Li ser vê bingehê biryara derketina gel hat çêkirin. Sê roj sê şev gel derket ji Efrînê. Herîmê ku her û nêzî Efrînê Şehba bû. Li vi derê em hatin dew heştî Azarê em li vi derê bi cibûn. Me dest bi çêkirina kampa jî kir. Kampa Berxwedan bû dûra kampa Serdemê jî hat çêkirin. Heta me kanî li vir jî em xizmetkarê gelê xwe bin, pêdîviyê wan pêk bînin. Hewcedarê wan pêk bînin. Zaten li vir jî di qonaqa yekemîn berxwedaniya serdemê me li Efrîn dest pê kir. Dew heştî Azarê li Ehrezê li sahê me daxuyanîkî bi navê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk me da. Me got em niha li vir derbasî qonaqa duyemîn a berxwedaniya serdemê em ê li vir berdewam bikin. Carekî din Rêxistina xwe berçav bigirin, rêxistina xwe em ê xwe bi hêz bikin. Kêmasî û şaştiyên me ku hebûn em ê li vir xwe li ser kûr bikin, em ê xwe li ser xurt bikin ku em kanibin bi hêz, moral, coş em Efrîna xwe bidin vegerandin. Û li ser vê esasê em niha dibînin. Dagirkirina herêma Efrînê hat çêkirin û em li vir bicibûn. Lê beşek jî ji gelê Efrînê li Efrîn ma. Û em dibînin bi rastî di hundir Efrînê de jî heta vê kêliyê ku em jiyan dikin şeş sal in. Ê bi dawî bike dikeve sala 70. Kiryarên û binpêkirinê cûr be cûr di mafê gelê Kurd de tê çêkirin, bi mafê xwezayiyê tê çêkirin, bê sûc, bê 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 ku em bên cerîmak hatibî kirin, sûcek hatibê kirin, di mafê jin de Em hiro dibînin kiryar in û binpêkirinên cûr be cûr bi mafê jin tên çêkirin, tecawizkirinê wan tê çêkirin, girtina wan a muqabilî perena tê çêkirin. Bi rastî jî yanê hemwelatiyên me gelê me yê Efrîn ku niha li wir jiyan dikin hiro tu dibînî jiyanekî ne bi ewle û îstiqrar jiyan dikin. Ji ber ku hûr û tu dibînî fesaîlên ku di hundir Efrînê de carekê xwe bi xwe re dibin hev, carekê tu dibînî li hember gelê me yê li wê derê yanî hemwelatiyê wê welatî ne yanî gelê wê welatî ye bi salan sedsalan tê de jiyan kiriye. Tu dibînî destdirêjî li ser Malên wan, axê wan, erdên wan, ortak direktor in, tişt in. Yanî nikanin xwedî li tiştî xwe derkevin. Ê ji bo vê jî ev hemû gî bên binpêkirin in. Tiştê di Efrîn de tê çêkirin. Ji bo wê jî pêwîst e. Pêwîst e komîtek ji bo lêpirsînê navdewletî were çêkirin û derbasî hundir herêma Efrînê bibe û tiştê bûyerên ku di wir de tê çêkirin yanî bibînin, bi çavê xwe bibînin, çareserîkê ji bo ji bo vê tiştî ku di hundir wir de tê çêkirin bibînin. Û heta li vi derê jî yanî niha rewşê ku em li vir jiyan dikin carekî din dorpêçkirinê ku li ser me çêdike di bin vê çadirina de Şeş sal in ne germayê wê tê tehmilkirin ne sermayê wê tê tehmilkirin. Lê mixabin em dibînin hemû jî hêzên nav netewî, hêzên bi demokrasiyê diaxifin, saziyên mafên mirovan her kes jî vê tiştî dibînê û dibîsê lê mixabin hir û bêdeng in. Çima bêdengiya wan? Bêdengiya wan jî dibe ku para wan tê de heye. Pêwîst e ev komîte kar xebatê xwe bide çêkirin. Yanî ber ku ev komîte ji bo kiryarên di mafê kesayeta de diçe. Hiro mafê min hatiye çewsandin, hiro mafê min ji min hatiye istandin bi darê zorê. Yê gerek ev maf ji me re were vegerandin, em jiyanekî bi rûmet û azad bijîn. Ji bo vê jî ev kar xebatê wan e ku kanibin werin lêpirsînekê vê rengî bidin çêkirin û aramî di hundir vê herîmên ku hatine dagirkirin, vê herîmên ku nehatine dagirkirin ku em rojekê Em em bê dengê qezîfa û bê dengê hawênan û bê dengê balafiran ku rojekê me razayî li vi derê. Ev jî kar xebatên wan yanê tê xwestin. Li ser vê esasê bi rastî jî em niha ji 2008 dan em li vi derê ne, şeş sal in. Lê ti cara em ê tekoşîna xwe zeîf nekin. Û berxwedaniya xwe jî em ê bilind bikin û em ê dengê xwe jî bilind bikin û em ê qîr jî bikin hetanê ku dengê me digînê raya giştî, raya raya cîhanî jî me bibîsin, me bibînin û ew jî yanî em ê ti cara gava şûn de navêjin ku hetanî em vedigerin Efrîna xwe û helbet ne tenê Efrîn were rizgarkirin, hemû herîmên ku hatine dagirkirin were rizgarkirin. Ji bo vê jî em bi vê bûneyê bi rastî bûneyekî bi êş e, bûneyekî reş e, bûneyekî te'l e. Bûneyekî tûj e. Lê em ê tenê bi vê bi vê peyvina em ê nêzîk nebin. Em ê bihara xwe em ê geş bikin û ronî bikin ku em kanibin vegerin Efrînê.